Merdin û Midyat îro carekedine me behsa ve navçe xweş bikin ku avake ve ya spî ya cemet heye sare û her wiha xelkê Midyat û Merdin û Diyarbekirê hema bêje tevek berê xwe didin ve ava xweş tam jî di van wexta de di biharê de. Ava spî di navbera Midyat û Nisêbînê de diherike. Hema ku dinya dibe bihar, derdora ve ava paqij bi insanan tije dibe. Îsal jî ku dinya hinekî xweş bû, xelkê herêmê berê xwe da cihên bêhnvedanê yên ava spî. Ji ber vê pandemiye filan, yani berî niha ve sezonê berî niha piçikî sıxıntılî bû, milat nikarî bû harê vê, ama niha toparlama ketiye, yani niha îro vê sezonê vê kêliyê baş e. Kesin ku tenver liber ava zelal bêhna xwe vedidin û wexteke xweş û aram derbas dikin. Helbet ava spî bê ribab jî nabe.